Ji Rojavayê Kurdistanê silav û rêz ji bo we temaşevanê me hêja û delal. Îro jî me raştiya tûrikê xwe me berê xwe dayî bajarê Tirbespiyê. Me pirs û diyariyê xwe hazir kirine. Ka me re bin em bi hev re gera xwe berdewam bikin. Dema te baş bûya bo? Te jî baş bî. Çawa yê? Elhamdulillah, elhamdulillah bavê te sax bî, baş bî, sax bî. Spas dikim. Em kan te nas bikin? Navê min Husên e. Husên Husên Mustafa. Serçava tu ji bajarê Tirbespiyê yî. Ha. Tu çi karî dikit vir? Etrê difiroş. Tu zû di vî karî de yî? 10 sal çêbûne. Em jî ji bernama Tirkiyê pirsan e, ev tûrik min re ne. Ez pirs û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Te bersiva min rast da ez ê diyariyekê bidim te. İnşallah. Hazir î jêr? Ka em hev pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêjiya bû, dibêje Şehîd Cuma Brahîm yê ku bi navê Bavê Teyar tê naskirin ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê yê? Qamişlo ya. Hemû ji Enteriyê jî bi dabit. Ne wilo? Ka ez ixtiyara te bidim te ya tu bawer î ji bersiva xwe? Wela tu tiştê ku ez zanim ji Qamişlo ya. Yanî ez ixtiyara te ji te re bêjim. Hewce bêjî. Got deverna dî jî bêjî zê bê Qamişlo. Tu çi ser wî nas dike? Ji me re hinkî qalayî bike. Zanim fenankî Kurd e komîdî bû wila yanî û milet gelekî ji hejê dike bi rastî. Însanekî wilo mereh bû qenc bû û rehma Xwedê lê bê. Xwedê bi rehma xwe şa bike. Wek dibêje li Seda Tişrînê şehîd ket. Min dît û ne min dît xwedê miqabela pê kir min dît hemû tiştê wî dît. Erê erê. Te got ji bajarê Qamişloyê bersiva te dawî. Wala tu bêjî di ber de dî jî ez nizanim. Ez dizanim ji Qamişlo çi ez zanim. Dem baş te ya bo? Ehla û sehla ser çava. Çawa yê? Baş im sax be. Em kan te nas bikin? Ez Seîd im. Seîd Seîd Yûsif. Yûsif ser çava. Tu ji bajarê Tirbespiyê yî? Ji bajarê Tirbespiyê. Bajarê Tirbespiyê bi çi tê naskirin? Walla bajarê Tirbespiyê weke dibê sed heye, weke dibê şînayî heye, genim heye, neft heye, hemû tiştê de heye. Çima ev nav lê hat kirin Tirbespiyê? Bi nisbê ewa çî Siryanî hatine vê dê, teyî tirbê xwe filih deynan vê ca kirine tirbê spî. Û filihkî dibêjinê de qebr û hûr o. Û bi zimanê erebî jêr dibêjin qehtanî. Ez ne şaş bim. Belê belê. Serçava bû. Exlebê wê min û Kurd û Ereb in ne? Exlebê Kurd hene, Ereb hene, Siryanî hene. A cîranê Siryaniyan e serçava. Ji xêr û berket be. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsa ev tûrik min re ne. Ev tûrik min pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? İnşallah. Em hev re pirsa xwe derxin. Ka wê pirsa te çi be? Pirsa me dibêje Komara Mehabad di kîjan salê de hat damezrandin? Sala 1940, 1950, 1946, 1947. Kerem tu jî kara alîkariyayê Kawir Kerem vir. Qadî Mihemed ew sed 1900 û dibêjim eyn 46 we dibêjim wallah ez nem ekedin. Kat kar Kerem kivir. Te got Komara Mehabad di sala 1946 a de. 46. Tu dibê çi? Çi weke ya birayê min bazra ev jî weke dibê. Tu naguhere. Naguherim weke wî. Erê hey şaş be. Ka ka Kerem kir Kerem kir. Dibêje Komara Mehabad kîjan salê dihat damezrandin? 1940, 1950, 1946, 1947. Ber 1940 bê hema weke dibê. Wî got 46 me got. Tu jî dibê 46. Hûn hûn çi zanin ser wê? Çi tê bîra we? Çi tê bîra de? Esandin bi Qadî Mihemed piştî şeş heyva ma û piştî wêneyekê li navçeya ev dewleta Sefewiya Îranî yanî em dibêjin Farsî îda li seha Çarçivê ew û wezîrê dîfa ê Qadî Mihemed Reîsê Cemhûriya Mehabat û wezîrê dîfa Xoşnaw tev de edam kirin û piştî ku weke dibê ew yanî ewel cemhûrî bû ya kurdî li wê dê cemhûriya Mehabat. Ev tiştê zan ser vê. Bajarê Mehabatê bajarê Mehabatê çêbû. Me digot ser navê digot cemhûriyet. Cemhûriya ewel cemhûriya Kurdistan yanî çêbû ew bû dibêjin. Dema te baş bûya bo? Gelkî bi xêr ser çava le wesalan. Çawa ye? Sax be Rebbî. Dijwar. Kan te nas bikin? Mehmûd Mijlêlên. Ser çava bi te. Tu ji bajarê Tirbespiyê yî? Ez ji gunda me bes ez tê me Tirbespiyê. Danûstandinê me bi Tirbespiyê re ye. Tê vir kar. Kar nû ez ez bê kar im. Erê uxtan û tiştekî ji jor lazim be hûn tên. Tên derê. A kirîn û ma kirîn û tiştê wilo. Bes ya na hûn li gunda. Erê rast. Em ji bernameyê Turkê pirsane ev tûrik min re ye. Bi pirs û diyariyê xwe xistinê. Tu vî Turkî nas dikine? Turkê me ê kevnar dema berê di bi kar tanîn. İnşallah bersivê bidin. Û ev tûrik bi kar tanî dema berê di. Ne me tanî, dê û bavê me bûn û wextê diçûne çolê, diçûne palehiya, Turk buhare bûn, ê çû seferê zadê xwe di berdayê de. Yanî rêbuharî. Ê paz bana, ê çi bana, ê çolekê karek kiribana, tûrik hebû. Ev gihane wa tûrika. Ya bo ez ê pirsa xwe ji te bikim. Te bersiva min rast da ez ê diyariyê bidim te. Em li nav bajara digerin, em her hefteyê carekê min li bajarekî ne û min li nav bajara digerin û pirsa ji wan dikin. Wey sab Rabbî. Pirsa me dibêje, berxwedana li bajarê Efrînê çend rojan berdewam kir? Dibêje 58 roj, 50, 55, 60 roj. Bawer dikim 58. Çi tê bîra te ji wê çaxê di? Ê Xwedê mana yanî weke berxwedana ku ber xwe kirên bi rastî berxwedaneke baş dan li Efrînê û kesî nikarîbû derbas bê lê mixabin hino hino derbas bûn û qewet ji wan re hatin û hinekî ez bawer dikim ne ne ji ne ji berxwedanê bû. Ê ku ketine nav berxwedan de wa kêmayî kir. Ê Sûrî hêzê Sûrî wa tê arî çûn erza arî dikin xwedana paş û wa xirabî kir. Te got 58 rojan. Tu bawer e. Naguhere. Xwedê yanî ê ez yanî her 58 heta 60 ez vê nake ez bêjim belkî berdewam kir. Dema te baş bûya? Çava be. Çawa ye? Spas. Kan te nas bikin? Ez Abdulganî Temê me ji bazarê Terbespiyê me. Babê şehîd kî me jî. Ser çava bi te ya bi bera serê we sax bi. Tu ji te got tu ji bajarê Tirbespiyê. Tu ji bajar ya ji gund tu ji bajar bi xwe? Bajar bi xwe ma. Belê ya bo. Bajarê Tirbespiyê çi tê naskirin? Bajarê Terbespiyê pir pir miletê xwe yî miletê xwe yî mukewinatê xwe yî erebî kurdî tê naskirin roja roja bajarê Terbespiyê ev mukewin nav hev de ya bi hevdu re jiyan dibê û te dît berê ji kê kes nizanîbû ne ne ev ereb e ne ev kurd e ne ev temam ji kê destek bûn biçkî wilo Nîzamê nîzamê behs hat biçkî wilo tefrîqa çêbû bes dîsa xwîna me kete nav hevdu de û înşallah me tev de mênin û me tev de me tev de me tev de şer jî kirî û em ê tev de jiyan jî bin û em cîranê hev in jî kê û em ê tev de mênin jî. Belê belê. Te got bajarê Tirbespiyê Ereb û Kurd nav hev de ne? Siryan jî. Belê ya bo. Ya bo No ez dibêjim em ji bernameyê Tûrkê pirsane ev tûrikim re yê pirs û diyariyê em tê de ne. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Tamam. Ka em hev re pirsa xwe derxin. Em her heftiyê carekê em dirin bajarekî, em li nav wî bajarî digerin, em bi sohbeta xwe bi xelkê bajar digerîn û em pirs û diyariyê xwe didin wan. Îro jî em hatin bajarê Tirbespiyê, em bûn mêvandarê bajarê Tirbespiyê. Wey tu sax bi. Dibêje, pirsa me dibêje, êrîşa çeteyên DAIŞ'ê ya li ser zindana Sînaa ya li bajarê Hesekê di kîjan salê de bû? Di sala 2020, 2021, 2022, 2019. 2019 bû. 2019 ez tê de bûm. Ez ji ser dîsa pirsê bêjim yan hewcî? Bêje. Dibêje, êrîşa çeteyên DAIŞ'ê te dî li ser li ser zindana Hesekê a Sînaa te dî li Xwêran ew bi xwe li Xwêran bû ev hebis di kîjan salê de bû? Heba 2019 de bû. Tu naguhere? He? Tu naguhere? Dibêjim dîsa kanj mer be Dibêje 2020, 2021, 2022, 2019. 2020. Bersiva te dawî tu naguhere? Bersiva te dawî? Na. Bersivek dawî bidim. Ew çar hebin a rast di nav wan de yî. 2002 de bû. 2022. Ez nizanim, tu zani? 2022. Çi tê bîra te ji wê çaxê, çi çêbû? Xwedê zanim ez zanim DAIŞ'ê êrişî zindana Xwêran kir û duê dê de 65 Leşkerê DAIŞ hate kuştin. Bêtir jî bû. 65 bû. Vego ez vê dê bûm. Ez bi xwe ez namikiye bekê bûm ez vê dê. Ha. Dem baş te re? Dem baş, ser çava. Çawa yê? Sax bî. Kan te nas bikin? Ez Mihemed im ji bajarê Terbespiyê. Ser çava. Tu çi karî dike? Parêzer. Te got tu ji bajarê Tirbespiyê. Tu ji bajar bi xwe yî. Belê belê. Bajarê Tirbespiyê wek me nas kirin û Kurd û Ereb û Siryan nav hev de ne. Nam çima ev nav lê hat kirin? Navê çi ye? Navê Tirbespiyê? Tirbespiyê. Nav kevn bû. Piştî ku nîzama Be'es hat navê û guhert teban. Bes navê kevn berê Tirbespiyê yanî. Hineka bêje Mesîhî jî dibêjine de qebûr li bîd ew qebrê horî dibêjine de. Bes navê esayî Tirbespiyê. Zimanê erebî jêr dibêjin qehtan. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsan e, ev tûrik min re ye. Em her hefteyê carekê min li nav bajara digerin. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Tirbespiyê. Spas dikim. Min pirs û diyariyê xwe xistinê, ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva me yî rast da me yê diyariyekê bidin te. Hazir î jêr? Em zanibin, em nizanibin jî ser çav. Belê rast. Kam bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje kê ev gotin aniye li ser ziman? Dibêje yan fêrî zimanê xwe bibin yan nebêjin em Kurd in. Mîr Celadet Bedirxan, Cegerxwîn, Ehmedê Xanê, Feqê Teyran. Ez ne miteekidim gelekî bes ez dibêjim Feqê Teyran e. Ez dîsa ji te re gotinê bêjim. Dibêje yan fêrî zimanê xwe bin yan nebêjin em Kurd in. Ew çar hebin a rast di nav wan de yî. Mîr Celadet Bedirxan, Cegerxwîn, Ehmedê Xanê, Feqê Teyran. Xwedî ez ne miteekidim gelekî. Ket şekê de. Erê. Dibe ku gotinê we hemû tişt bin hev teqrîben dikare bêje erê Xwedê. Bê a rast kîjan? Cegerxwîn. Ez ne miteekidim gelekî ji min gote. Bersiva te dawî tu naguher. Xwedî ava. A dawî. Ava. Û hey şaş derkeve. Şaş derket derket. Belê rast naguher a dawî. Ew dawî ye. Dem baş ya bo? Dem baş, ehla û sehla, serçava, gelkî bi xêr hatin. Spas dikim. Çawa yê? Wey tu sax bê, rehmet lê bavê we û hûn sax bin, em baş sax in. Sax be. Em kan te nas bikin? Behzet Ebbas Erefat, ji Tirbespiyê me. Serçava. Em jî îro hatin bajarê Tirbespiyê em bûn mêvandarê wê. Ehla û sehla. Spas dikim. Yabo tu ev rewşa Rojava tê derbas bi tu çi ji bo wê dibêje? Wela ma me çi bêjin. Wedayê ma ku tev de nexweş e û weda hê nezabitiye. Em nizanin em em yanî em em çi bikin çi nekin em nemazanin. Wedayê me yê xasen ê me Kurda ne di cihê xwe de ye û hê tiştek ji me re çêk nebû em nizanim çi bikin. Tişkî xuya tune wek dibêje em doza yekîtiyê dikin bes lê em şoreş û em zehmetiyar derbas dibin. Belê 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 ya bo. Behsa yekîtiyê dikin bes ê me tiştek elwaqe me nedîtiye. Belê ya bo. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsan ev tûrik im reyî min pirs û diyarê xwe xistinê. Te Tûrkê em nas kirine û dema berê di bi kar tanî. Erê. Belê. Min pirs û diyarê xwe xistinê ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva raza ez ê diyariyekê bidim te. Ehla û sehla. Gom kar bin em ê bêjin. Înşallah tê kar bi. Em bi hêvî ne. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje kê ev gotin aniye li ser ziman yan fêrî zimanê xwe bin yan nebêjin em Kurd in. Mîr Celadet Bedirxan, Cegerxwîn, Ehmedê Xanê Feqê Teyran. Ka careke ji sualê vegerî. Kê ev gotin aniye li ser ziman? Dibêje yan fêrî zimanê xwe bin yan nebêjin em Kurd in. Mîr Celadet Bedirxan, Cegerxwîn, Ehmedê Xanê Feqê Teyran. Mîr ya ewila Mîr Celalê. Belê bersiva te dawî tu nakare. Na na ew e. Ew ew. Tê ser wê bimîne. Her bijî ji te re wele rast e. Ew ji bajarê Qamşo ji mewalîdê 1961 dibê hema. 1957. Em ku qey mewalîdî gotin ku bad belkî belkî xelat bûm ku qey goş goş pêk. Lê nû mutabaa me xbarî tabaan din. Ji bajarê Qamşoyê her bijî ji te re wele bersiva te rast e. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Walla ez ez spasiyê ji we dixwazim û her serkeftin bin inşallah. Xwedê Teala we biwafqînî. Siba we rast bû her bijî ji we re. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Te bersiva rast da. Spasiya we dikim. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Saxiya te û saeta we xweş. Walla yatîkum lafî. Rehmet lê bavê we. Spasiya we dikim. Bersiva te rast bû her bijî ji te re. Kerem ki ev jî diyariya te ye. Em pir kêfxweş bûm dîtina te. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Em spasiya we dikim sata we xweş malê we ava. Ev ev tûr gereke der neçê nemîn elo xilas nebe yanî. Timî hebe. Timî hebe. Hûn her hebin. Her bijî ji te re bersiva te rast bû sala 2022 dua de bû. Kerem ki ev jî diyariya te ye. Spasiya te dikin. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Ez gelekî spasiya we dikim. Ez bi hatina we kêf û xweş bûm. Her bijî ji te re wela rast e. Mîr Celadet Bedirxan. Kerem ki ev jî diyariya te ye. Em pir kêfxweş bûm dîtina te. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Sax be hûn sax bin ji vî miletî re û heta ji warî alîkariyê vî miletî re bikin û ştegaliyê rast bêjin û înşallah em ê tiştê ji me werê em ê ji vî miletê xwe re bikin û spas ji we re. Spasiya te dikin. Saet xweş. Ya te xweştir. Belê şopînerê me hêja û delal di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe û gera me di nava bajarê Tirbespiyê de bi dawî bû li benda me bin heta heftiyeke nû û bi pirsên nû bi xatirê we.